Hola Rewşen Bedirxan ya Çand û Ragihandinê ya Rêxistina El Partî û bi alîkariya Partiya Yekîtî Kurdistanî şahiyek li dar xistin bo belavkirina bawernameyên kursên mamostayên alfabeya Kurdî, Tenduristî û ICDL. Di destpêkê de amadekarê şahiyê Behcet Hemo helbestek xwend. Bes e êdî bêdengî. Qêrîna keçên nazik wek lal û mararan berî kişandina bêhna mirinê. Orondik û keserên dayikan tevlî hev dibin, xortên wek kawayên hesinkar, xewnên wan her roj bi dehan li ser milan û darbestan têne hilgirtin û bi gorî axa sar û tarî dibin. Û di pey re bawername hatin belavkirin li ser şagirtên bi serkeftî. Berî çendekê me kursek a zimanê kurdî ya seretayî û ya mamosteya me çêkir. Rastî pêwîstiya me bi mamosteya hebû lewma jî me kursek taybet ji bo mamosteya me çêkir, mamosteyê elfabê. Ji bo ku derçûna wa wê ji me re sûdekê dê ku siba ew ji bedila me ve ziman bidin û bibin mamosteyê şagirtan. Îro jî me bawernameyê xwe belav kirin û em pîrozbahiya şagirta teva dikin, mamosteya û şagirta teva û secarî pîroz be. Îro me bawernameya mamosteyê kurdî me bir û ez gelkî bi kêfxweş im û li vê destûrî ji me re firset çêbû ku em bawernameyê zimanê kurdî em bibin û ez bi hêvî me ku heme xort û keçên ciwan Li malê xwe rûnenin û ew jî herin derkevin herin dibistana wan ji bo fêr bibin bi zimanê xwe yê kurdî. Ez pîroziya şagirtê xwe teva dikim ê îro li kursa ICDL hezir bûn û rastî ez dibim ji miletê me tevayî bixwazim çi xort û keçê wan hebin yanî îro li warê teknolojî gelekî bipirsin ji ber ku Rojê tên jiyanê tev de ev teknolojî û ICD ev tiştê wilo gelekî ji me re lazim in û giring in ku em li wa xwedî derkevin û. Ez bi xêrhatina qenala Ark dikim û îro min bawernama ICDL stand û ez gelek kêfxweş im vê gavê ji Partiya Yekîtiya Kurdistanê stand bi hazirbûna û alîkariya Doktor Dair û mamosta Şivan Hezre îro endezyar ew. Ez gelek kêfxweş im yanî gaveke gelekî pîroz bû jî û serkeftin bû ji me re. Em şagirtê Rêber Tewhîdê bûn û gelekî kêfxweş bûn lewma em dewra xilas kir û em gelekî wê ji spas ji çiyekê alî me kir heta me xilas kir û bilexes mamostayê me kawa gelekî me re ezîbî heta me dewra xwe xilas kir û. Çalakiyên rewşenbîrî rewek ji rûyê kar û xebatên partiyên Kurd e, ew ji cihê razîbûnê û şanaziyê di nav milet de. Dildar Hemo, Ark TV, Tirbespî.